Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î ezîz û delal. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û tenduristî bimînin înşellah. Guhdarên hêja, ev tişta hana ku hûn ekranê de dibînin navê wêna gazika û bi kurmancî gazika û hin jî dibêjin salata kera. Bi tirkî jî navê wêna Eşek marolî dibêjinê. Eşek marolî bi erebî şencar e. Navê wê bi erebî şencar e. Bala xwe bidinê û nas bikin, mezênin li ku derê çêdibî, li ku derê çênabî. Ev temamê dinyayê çêdibî. Li welatê me jî çêdibî. Bi giştî li Efrîqa çêdibî. Bi giştî li Efrîqa çêdibî. Ema Li îro her derê dinyayê çêdibî. Çûk dikine devê xwe difirin ji çûk devê wa dikevî, carna ji nav zilqê wa dikevî, li dever nadikevî, li wê derê şîn tê û zemana zêde dibî. Ev Bi gelemperî li ser riya çêdibî, yanî li her deverê çêdibî. Li welatê me jî heye, li Kurdistanê jî kê heye. Li Kurdistanê jî kê heye. Bala xwe bidinê. Ez ê îro behsa hikmetê wê, feydê wê, berjewendiyê wê ji we re bikim. Dîsa tên me bîra we bi kurmancî navê wê gajik. Gajik hin dibên salata kera A bi tirkî navê wê eşek marolî ye. Vêca ev gelekî tiştekî bi hikmeta, bi mucîzeya hikmetê wê, faydê wê na yeko yeko ez ê ji we re bibêjim. Mezênin yanî min bi xwe jî gelek cara dîtiye, ez lê nebûme xwedî, min fehm nekiriye bê ji bo nî çi ya. Ema îro ez dimeyîzênim ga haylo haylo. Erê. Navê wê na salata kira jî bî, navê wê na gijik jî bî, navê wê na gijik jî bî, navê wê na çi dibî bera bibî, geyakî ra, geyakî bi hikmeta, bi bereketa, fêdê wê na. Bezê ev qasê ku dekranê de şanî we didim, cur'ê wê nana. Cur'ê wê cuda cuda na. Cur'ê wê cuda cuda na. A. Ji bo hûn nas bikin ez ji we re dibêjim ez ê ev jî cur'ek e. Bala xwe bidinê ev ê cur'ekî ji gijikê ya eşek marolî ku dibêjin. Ji xeynî wê na jî mezêne ev jî cur'ekî wê na ye. Ev jî ev jî cur'ekî wê na ye. Ev jî cur'ek e bala xwe bidinê. Bala xwe bidinê. Yanî Xwedê Teala ji ebdê xwe hes kiriya, bi delaliya xwe, bi dilovaniya xwe, bi rehm û kerema xwe û ev tiştê hana ji me re îhsan kirine, ev tiştê hana baxşandine ji me re. Baş guhdar bin. Mezê ev jî curekî wêna ye. Ev jî kê curekî marola kera ya, salata kera, eşek salat marolû, gijik ya jî kê salata kera. Curekê wê jî ev e guhdarên hêja, curekî vê jî ev e. Curekî vê jî ev e. Ehlê hikmetê, ehlê tibê gelkî li ser sekinîne û li ser vana kolîn kirine, li ser vana gelekî kolîn kirine, bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê, bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê, hemû çik tecrîbe kirine, li ser xebitîne, hekîma jî, hekîmê temamê dinyayê, hekîmê temamê dinyayê li ser va tişta. Ema ev tiştê hana ku niha hûn dibînin di ekranê de, 2000, 3000 sal berê ji bo nexweşiya pêkanîne. Yanî tecrîbê vana ne ê îro ne, ê bi hezarê sala berê ne. Bi hezarê sala berê ne. Baş bala xwe bidinê, mezêne ê bi hezarê sala berê ne. Ah. Erê navê wê salata keraya ya jî bi tirkî eşek marolî ya. Ya jî kê gejik e. Esas ehlê Serhedê wana dibêjin gejik. Gejik. Vêca guhdarên hêja ev tiştê hana bikêrî çi tê bikêrî çi nayê yeko yeko ez ê ji we re ez ê yeko yeko ji we re bibêjim. Ev me got ya gelemperî li Efrîqa û Ewropa bela bûye heya li wê deracikê tedawiyê wê pêk tê anîn. Ema îro di zemanê me de li her deverê heya, li her erazî de heya, li serê riya heya, di nav erdaj de jî çêdibî. Dema wê kengî ya ji Hezîranê heta bi Eylûlê ya. Ji Hezîranê heta bi Eylûlê ewa divekî tovê wê divebî, kulîlkê wê na vedibin û dibî tov. Ewa. Geyayê wê na exleb jî çiyayê ku bilind bî, 1300 metre ji sewiya behrê bilind bî, li wa ewa gelekî çêdibî. Guhdarên hêja bi kêrî çi tê ez ê vêna vêce niha ji we re yeko yeko ez ê bêjim û ez ê bijimêrim. Yeko yeko ez ê ji we re bêjim û ez ê bijimêrim. A. Yeko yeko ez ê ji we re bêjim û ez ê bijimêrim bê ma bi kêrî çi tê. Yek. Însanî zindî digirî û însanî diparêzî. Ji wîtîlgo re gelekî baş e. Wîtîlgo, wîtîlgo belekîtî, carna dikevî pora însan, carna li destê însan, çermê însan çêdibî belekotkî. Yani wîtîlgo ne bi tirkî ye ne bi erebî ye jî bi zimanê tibê ye. Ji çî dî re baş e guhdarên hêja ji ekterê jî kê re gelekî baş e. Belê. Îkter. Îkter çi ye? Ez ê vê jî kê ji we re bibêjim. Îkter nexweşîka tişibî zerikê ema ne zerikê ya, ne zerika. Nexweşîka ji kezeba reş derdikevî. Hinek dibên zerika, tişibêhne zerikê ema ne zerika. Navê wê îkter e. Di zeman di zimanê tibê de. Ji xeynî wê ne bi kêrî çi tê? Birîna paqij dikî û birîna zû rehet dikî. Wextê te tevlî kukurtê kir û ev kukurta gol ewa dikin, li reza wana dikin û te dest danî ser cihê belek ya jî bi tirkî dibê saç qiran. Te danî ser serê xwe, ew serê te pora te ku belek bûya, gelekî rehet dikî. Ji xeynî wêne bi kêrî çi tê, bi kêrî çî dî tê, bi kêrî çî dî tê ji we re bêjim. Wextê ku hûn tevlî dohnê zeytê bikin, wextê hûn tevlî dohnê zeytê bikin, Aksofolyasyonê re gelekî baş e. Aksîlfolasyon çi ye? Çermê mirî ye. Yani carna çermê însan wilo dibî tê rewşeke wilo çend bin av digirî ya edab digirî ew edab di bin de dimênî wî çermî dirizênî. Wî çermî dirizênî ji wêna re gelekî baş e. Û ne tê de din. Û ne çilo tê de din bi dohnê kekikê. Ji xeynî wê dohnê kekikê. Ji xeynî wê na baş e ez ji we re bêjim da. Erîzî pelbelte ew kê Mika giranî jî ji masiyê kevin. Digihî însana wicûda însan, bedena însan hemû jehir dikî ji wê re jî kê gelekî baş a. Ji çî dî re jî baş a? Ez bêjim ji we re ji Tedawiya çerm re, çermê însan wextê ku wilo diçermisî pitpit tê de derdikevin ji wî re jî kê gelekî baş e. Ji çî dî re baş e wextê hûn tevlî dohnê kekikê bikin ê ku guhê wa biêşî ji êşa guh re jî kê gelekî baş e. Me got ji çi re dî re jî baş e? Îqtar. Îqtar. Îqtar nexweşîke ji kezebê tê. Gelek jê dibêjin zerik e ema ne zerik e. Ji wê re jî kê gelekî baş e. Bi kêrî çî tê? Bi kêrî nexweşiya fişikê û mîdê jî tê. Ê mîda wana dewamlî ji mîda xwe şikayet bikin ji fişika xwe ji wan re jî kê gelekî baş a. Hinek jê jî dewamlî ji ber ku xwarinê xav dixwin Ji ber ku xwarinê xav dixwin, ji ber wa xwarina kurm di zikê wa de, di roviyê wa de kurm çêdibin. Wa kurma jî kê dikujî. Ji çînî re baş e, ji êşa gurçika re jî baş e. Şîre başa cinsekî mara heye navê wî cinsî dibe Yafsûs. Ma bi kurmancî dibe marê korî reş. Zehra jehra wî na jehreke cuda ye ji va marê dîtiranê cudatir e. Ew mar wextê gobiyekî vedî jehra wî deyne ser jehra wî dikişênî. Ji xeynî wê na guhdarînêjan ji çî dîn re jî baş e. Pîrek wextê ku xwîna wan nayê îstîmal dikin ji wê re jî kê gelekî baş e. Çilo tê îstîmalkirin pelê wê na dikine salata ya jî ji dikin dikine nav xwê, dikine nav nên li min bihurin. Weke îspanaqê, îspanaqê çawa dixwin, dikelên û diqelênin vê jî kê wilo. Ev gelekî wilo ye kîro ji gelkî jî hez dikin. Koka wê na, rayê wê na hinek jê dikina wilo hişk din kine weke qehwê. A şîrikê wê na wextê ku ziwa dikin weke benî ji dicûn zerarê ji bêhvlê marov ji qirika marov wana hemû çika tavêjî. Bi giranî hişk dikin weke çayê dikelênin ku dema xwe diberdî bixwin. Ji xeynî wê nacikê li hember qansêrê gelekî li ber xwe didî. Ji qansêrê re jî gelekî baş e. Gewdê wê na însanî îshal dikî. Pelê wê na Wextê bikelên û bixwin, êgo nexweşiya yan taya germ pê re hebî, wê taya wê na, wê herareta wê na di cih de dadixî. Ji xeynî wê na şîdî re jî baş e, pîrekê go nakevne xwîna, pîrekê go nakevne xwîna, adetê wan na nakevne cila, xwîna wan na rast nayê, xweş nayê, Ji xwîna wa re jikê gelekî baş e, wa xwîna wa jikê tênî belê. Belê. Ji kezeba rej re jî gelekî baş e. Tiştekî wê dî heye. Wextê hûn şîrkê wê na ev bi zimanî bi zimanê kurdî em ê behlûk. Behlûk, belalûk bi tirkî dibê sixil. Sixil, behlûk, belalûk şîrkê wêna di wa de bidin wa behlûka tatixî xwarê. Belê. Guhdarên hêja me got hê ji demê berê ku tirkî dibên antîk çax hê ji hingî de vî gayî ji van nexweşiyê ku min gotî re pêk tênin û dixwin û însan feyda xwe jê dibînî, şîfayê jê dibînî. Eynî hûn karin weke marolê jî bixwin. Ê ku nefisa wan nadî û nastênî rehet ji wan re jî baş e. Kevir di gurçikê de hebî wa kevira dişikênî. Wextê ku hûn bicûn devê xwe de bêhna nexweş devê we de hebî wê bêhnê dibî. Aha wextê ava wêne tevlî zeytînyaxê bikin Pîreka ku li ber helê xwe bidî bi hemle bî û wê ava wê vexwî hemlê xwe bi rehetî dideynî zehfzorîtiyê nakişênî. Zehfzorîtiyê nakişênî. Belê, guhdarên hêja bi xêr û xweşî bimênin ema feydê wê najîkê zanibin. Belê. Zanibin bi kêrî çi tê. Ji zarokê xwe re bêjin, parve bikin, ji we re bêjim ji mala xwe jî dûr nekin, li her deverê peyde dibî. Li her deverê ev geyayê hana peyde dibî. Derke ku lê nebî tune ya. Carke dî jî yeko yeko ez şanî we didim cur'ê wê nana. Ev hemû ev hemû eşek marolîna. Eşek marolîna ku dibêjin gazik. Gazik ya jî kê Salata kera. A. Maro, weke marolê jî kê dikarî bi xwarinê re jî bixwî. Belê. Dayê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, aşîtî û silametî bimênin, tendirustiya we daîm bî înşallah. Dayê bi xatirê we.